Kurd xwediyê folkloreke gelekî dewlemend in. Kurdan li ser her tiştekî stran çêkirine. Meselen li ser zava straneke gelêrî ya Kurdan heye. Hunermend Ciwan Sîpan Hesko ku kêfa gêncan ji stranên wî re tê, ev strana folklorî kire vîdeo klîp. Stran li ser zava ye, straneke gelêrî ye, naskirî ye. Keç û kur di vê klîbê de hem dilîzin hem stranê dibêjin. Derhêneriya klîbê jî Şêro Şehab kiriye. Li beşekî li klîbê temaşe bikin. Em ê kêwkê bi zava kin weyla darê weyla dar Em ê kêwkê bi zava kin weyla darê gulî xwar. Me çê xara la tilya kin weyla darê weyla darê Me çê xara la tilya kin weyla darê gulî xwarê Me saet kê serdesta kin weyla darê weyla darê Me saet kê serdesta kin weyla darê gulî xwarê. Em ê bînin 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 weyla darê weyla darê Em ê rabê bûkê bînin weyla darê gulî xwar Em ê bînin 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 weyla darê weyla darê Em ê rabên bûkê bînin weyla darê gulî xwarê Kêleka zavê rûnînin weyla darê weyla darê Xwekê wî jêr dilîlînin weyla darê gulî xwarê Kêleka zavê rûnînin weyla darê weyla darê. Hunermendê Kurd Sîpan Hesko ji Almanya ji bajarê Mîndin li gel min e. Sîpan te bi xêr hatî. Pîroz be. Gelek spas. Gelek spas kak Dilbixwîn. Te gelekî ciwan çêkiriye. Tu zanî Sîpan çi meraq dikim. Vê dema dawiyê hunermendên weke te hûn bêhtir stranên gelêrî yên folklorî dikin vîdeoklîp. Sebeba vê min xwest bizanibim. Bi rastî spas ji bo vê gotinê gelek xweş e. Ev mesela stranê folklorî yanî eva wicûda miletê Kurd a bi stranê xwe te dît em hatine diyarkirin mesela stranê Kurdî folklorê Kurdî gelekî xweş e. Bi rastî ez bawer dikim hîna kêm e jî yanî em Ez bawer dikim pêşerojê de wê bêhtir jî hebê înşallah. Yanî mesela stranê folklorî yanî te tênê wicûdê ji bo meselan ev gencê menî nû xortê menî nû gelekî xweş in. Baş e. Tu li Rojavayê Kurdistanê bûyî? Te klîp li Rojava çêkir yan li Ewropa? Na min li Ewropa çêkir, min Almanya çêkir rastî. Bes mesela parçek jê min li min li Qamişlo çêkir Rojava. Çend parçe dîmen ji me re anîne vê derê mewlû me bi hevdû vekir min ji bo mesela kulturê û civakê. Çim li Rojava ne xweştir e Sîpan meselen atmosfera wir cuda ye, tebîeta wê cuda ye. Meselen xelk bi xwe tê de cî bigire, xelkê gund di wan klîban de cî bigire. Tehma wê ne cuda ye? Ew 100% wê cudatir ba wê xweştir ba jî nekiha wê û xweşiya wê hevana. Mesela bi rastî ev berî mehekê ez hatim ji welat hatim. Min dixwest ez min dixwest ez ez vegerim xisûsî ji bo mesela vê klîpê. Bes me got înşallah me carekê li vir çêkin û klîpa were bira Rojava. Bira Rojava be. Gelek hunermendên çûne Rojava mixabin bê deng man lê tu li Rojavayê yanî çûne Ewropa mebesta min hunermendên Rojava çûne Ewropa deng ji wan derneket lê tu berhemên te berdewam hene û dengê te xweş e û xelk li klîbên te temaşe dike. Sebeb çi ye ku li ro li Ewropa hunermend hinek wenda dibin yanî deng ji wan dernakeve? Belê gelek spas. Mesela min bi rastî ê min ez î ji zaroktiya xwe ve li Ewropa me kak Dilbixwîn. Ew temenê min hingî 13 salî bû. Ê min mesela hunerê min 2012 dest pê kir û me heta weke îro bes gelek ji wana meselen hunermendin têne vê derê têne Ewropa nizanim yanî bes ji bo hunera wana kêmayî dikeviyê de nizanim çi bela wayî. Projeyên tê nû hene piştî vê klîbê zava? Ha bi rastî şeş berhememî dî jî hene. Ez mesela her her şeş meha yanî çar meha şeş meha ez stranekê ew dikim. Li Rojava jî te dît min pênc şeş klîp çêkirin hingî. Pênc şeş klîpêm hazir hene vêca înşallah di pêşerojê de em ê ji te vera ji wir em ê. Ser xêrê be û pîroz be bira ev klîpa te jî diyarî be ji bo hemû kesên ku bûne zava yan jî dixwazin bibin zava. Erê kak Dilbixwîn min dixwest vê bêjim. Bêje. Kerem ke. Ev stran ez spasiya her kesî ku bi vî karî rabûn bi rastî yê ku stran tomar kirin ku arîkar bûn meselen Mîladê Omerî, Bavê Elî. Li stûdyoyî bû û Şêro Şêro Şehab jî tedî derhîner ew nakê vîdeoklîpa me çêkir ez spasiya teva dikim destê teva sax. Destê we hemûyan sax be. Gelekî spas Sîpan Hesko hunermendê Kurd ji Almanya ji bajarê Mînden vîvanê me. Her sax be. Gelek spas. Sax be. Hûn jî sax bin û mala we ava we temaşe kir heta sibe saet heftê êvarê bi dema Hewlêrê bi xatirê we.